وەکی دۆ هەر کەسی شۆپاند شاندەیەک ji fermandariya giştî ya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê berê xwedan Şamê û li gel hikûmeta veguhêz bi amadebûna aliyên Amerîkî li hev û din civiyan ji xwe û şande fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî endamên fermandariya giştî Sozdar Hacî û him jî Sîpan Hemo bûn li gor daxuyaniyên Qesedê ku ji aliyê ragihandina wê ve derketin ev mijar yani ev civîn girêdayê entegrasyona leşkerî bû. Yani ev mijara han hatiye got û bêşkirin lê heta niha encamên dawiyê û naveroka wê bi rengekî berfireh bi raya giştî re nehatine bi parvekirin. Pêvajoyeke din a danûstandinan di navbera Bakurê Rojhilatê Sûriye û Şamê de di sala 2026 de dest pê dike. Fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî endamên fermandariyê Sozdar Hacî û Sîpan Hemo roja çarê çileyê li Şamê bi amadebûna aliyên Amerîkî re hevdîtin pêkan. Xala çaran ji peymana dehê adarê an got entegrasyona leşkerî li ser maseya Qesedê û hikûmeta veguhêz hat got û bêşkirin lê hîna tu encam jê derneketiye. Çapemeniya Şamê jî dibêje ku di civînê de her du alî negihaştin tu encaman. Birêveberê navenda ragihandinê ya Qesedê Ferhat Şamî eşkere kir ku piştî temamkirina şêwirdariyê wê encam xuya bibin û piştras kir ku gotegotên tên belavkirin ne li gorî naveroka civînê le. Berî du mehan Sîpan Hemo eşkere kiribû ku Şam dixwaze Qesedê bi temamî hilweşîne lê ew vê yekê qebûl nake. Carna ji me re behsê demcê dikin ya jî behsê entegrasyonê dikin. Esas ormanca wan tunekirinê ê hembere. Hebûna wan ji witê rakirine. Nanoskirina têgiştindinê wanî siyasî ye. Di vê rengî em vê ew qebûl nakin. Em vê wek entegrasyon ya jî bi zimanê erebî dem jî qebûl nas nakin, qebûl nakin. Eksê ve em vê wek teslim girtin ya jî teslim wergirtin dibînin yani. Bawerî me bi dem jê demokratîk heye. Dem jê li gor îradeyên xwe, dem jê li gor nasnamê xwe ê bi rengê xwe ve tevlîbûnê diyar bin. Berî niha agahî ji hêla endamên şandeya danûstandinan hatin belavkirin ku mijara avakirina sê firqeyên leşkerî hatiye rojevê û derheqê wê de li hevhatinên devkî çêbûne. Ew nebûne. Fakat di demên yani di hevtinên derbas bûyî de li hevhatinên yê devkî mirov darbêj yani bi ne nivîskî yani ew bûne. Ji bilî entegrasyona leşkerî derheqên mijarên wekî bejdariya hemû pêkhateyan mafê destûrî yên gelê Kurd vegerandina koçberan û birêvebirina dergeh û dewlemendiya axa Sûriye tu li hevhatin çênebûne. Lewra hêzên Sûriya Demokratîk eşkere kir ku wan her du aliyan li hev kiriye ku civîn û diyalog dewam bikin heta ku bigihêjin li hevkirinê.